Hunermendê Kurd Şivan Perwer li Kurdistanê ye û amadekariya konserteke mezin dike. Ew ê roja heftê vê mehê li Duhokê wê konsertê pêşkêş bike. Ji xwe Şivan Perwer straneke gelekî xweş li ser Duhokê jî gotiye, Hatime Duhokê, Duhoka rengîn, çendî ciwan e, bajarê şîrîn. Em ê li ser wê konsertê îro hinekî biaxivin lê hinek dîmenên wê çûna Şivan Perwer ji bo Duhokê hene. Temaşe bikin bibînin. Ehmed Kurdî karsazê Kurd de wî ev konsert ji bo Şivan Perwer amade kiriye li stûdyo mîvanê min e kek Ehmed xêr hatî. Ehmed Nasoyî lê heta ku ji te re nebêjin Ehmed Kurdî kes zêde te nas nake ne? Erê walla ev jî meselek wê heye em li Dubey bûn berî 30 sal em zanê li Dubey im. Rast e. Ja kesek tune bû li wê derê Kurd tune bûn. Ja pirsîn digot tu ji ku yî? Min digot ez Kurd im. Tu kî yî? Ez Kurd im. Digot Kurd çi ne? Nizanim hûn Kurd çi ye. Dubey ne? Îmarat. Baş e tu li wir dimînî karsazî tu li Hewlêrê yî niha bi xwe xelkê Rojavayê Kurdistanê xelkê Qamişlo ye Ehmed. Min hez kir bizanibim hûn hinekî behsa vê konsertê bike. Armanca we çi ye? Hûn çima vê konsertê çê dikin? Belê. Bi Xwedê dil bi xwînzanê ev konsert zû de ev saleke ez û mamosta Şivan Perwer em ser kar dikin û me dixwest em tiştekî bikin ji bo pêşmerga. Pêşmergê me. Û taybetî jî pêşmergê Rojava bi rastî û xelkê me hemû xelkê Rojava ê gol Kurdistanê. Zû de tedît li Kurdistanê ne. Min şivan re got, min got em dixwazin tiştekî bikin, te gelek hefle me çêkirine li Dubeyê û li gelek welata tu çûyî û hatî. Lê em dixwazin di nav miletê me de, ew bi xwe her nav milet de ye, şivan li ku derê bê miletê wî ye yanî û tesîra wî gelekî jî heye. Rabû got ku em dixwazin tiştekî baş were çêkirin û me qerar da ku em li Kurdistanê çêbikin û li Duhokê û ji bo pêşmerga û di nav pêşmerga de. Çima li Duhokê ne li cihekî din? Ê bi Xwedê nêzî pêşmergê me ê roj e û nêzî xelkê Domîz e. Domîza yek û Domîza du ew kampa kampê me hemû. Me xwest ku nêzîkî wa bê ji bo ku karibin werin vê konsertê. Ehmed niha îro 15 meh ye. Belê. Hevdê mehê hûn konsertê Em hevdê mehê saet 5 em dest pê dikin. Saet 5 em dest pê dikin. Û me dawet dawet am e taban me ji kesî re pere nestandiye. Ev dawetek me çêkiriye ji bo xelk. Xelk yanî belaş tê konsert. Belaş tê ê perê wî tune be. Ne bes belaş jî em ê rajne wa em ê ji wa re hemû tiştî jî transport jî me hazir kirine ji bo ji kampa we bînin. Aha hûn ê hûn ê bi xwe xelkê ji kampan bibin cihê. Em ê bi xwe şexsiyên me ev dawe ew kiriye ji bo ku ew xelk ji kampa jî were heflê hazir bibe. Û pê pêşmergê me ê roj jî hazir dibin. Spasiya wa jî dikim, ewa jî texsîr nekir. Û li Duhokê jî bi rastî dixwazim spasiya hikûmeta me hemûkî bikim. Kak Serbest Lazgîn, Doktor Newzad, spas gelekî ji wa re ser alîkariya wa ya mezin ji me re ji bo heflê wê derê Mekteb Siyasî Partî Demokratî Kurdistan Iraq. Du rojê we mane. Du rojê me mane. Yanî we hemû tişt we amadekariyê hemû tişt me hazir kiriye, hemû tişt hazir e û em li viya we ne û dawek em ji we re diçeyin xas hûn hemû werin cem me û cihê şehnaziyê ye, şehnaziyeke mezin e ji bo pêşmergê me got. Hevalê me li Duhokê ew ê beşdar bim min hez dikir werim lê Vê ev bulten min digire ez nikarim ji stûdyo derkevim. Tu kêmasî tune neke. Na hemû tişt temam e baş hemû tişt temam diçe û Hûn çaverê ne çiqas kes beşdar bibin? Xwedê heta niha em dibêjin wê 7000 insan Aha. Dor 7000 insan. Hûn ku derê çê dikin? Yani salonê de ye ya? Na em li ciyekî vekirî çê dikin. Li cem stada Simêlê. Aha. Stadek mezin e bi rastî. Ciyê 10,000 nefer ye. Hemû tişt me hazirî kiriye. Yani gelek ciyekî baş e û nêzî nêzî hemû kesî ye. Yani me li Duhokê çêkir nêzî hemû xelkê me ye. Yani ku vekirê ye. Bêguman ku stadyum edî. Edî vekiriye. Ji xeynî şivan kesek heye yan jî konsertek û bû konsert edî tenê ew. Na xeyrî keçek ji Rojava heye Hindirîn jê dibêjin hunermend Kurd e Hindirîn Roj ew ê pêşî teqdîm bike û firqek Kurdî jî ji nav kampê em ê bînin cilê Kurdî li wa û wê 10 deqekî 15 deqekî reqsê Kurdî bikin. Û piştre wê mamosta şivan derkevê. Hemû te, hemû bar li ser milê te. Erê wallah hemû bar ser pişta min e bes em çawa bikin. Şehnaziyek mezin e ji bo me. Şivan bi rastî hunermendekî hêja ye. Belê. Heq yanî heqê wî ye. Erê wallah ez gelek silav û rêz bo wî jî. Gelek ew jî mandî bû, gelek westiya bi me re. Gelek bi rastî. Ehmed ev Cara yekemîn e tu konserteke wiha organîze dikî yan jî te berê Na wala berê jî me çêkiriye, berê jî me xizmet kiriye. Li Dubey jî me gelek konsert çêkirine ji mamosta Şivan re jî ji gelek hunermendan re me li Dubey jî çêkiriye. Newrozê xwe me gelek çêkirine û me xwest ev car gol Kurdistanê bê û di nav pêşmerga de bê. Hêvî dikim konsert baş derbas bibe em ê jî bêguman girîngî bidin wê konsertê te behsa Dubey kir. Belê. Kurd gelek in Dubai. Xwedê Kurd hene. Ana berî 20 salî, 30 salî kes tune bû. Em gelek bûn. Ser dista de hatine jimartin. Deh nefer, 15 nefer hebûn. Lê teb'en niha gelekî Kurd gelek çêbûne. Li hemû cî ne bes li Dubai, li Dubai bes gelekî ana çêbûne. Kurdê me ji Kurdistanê çi ji Kurdê Rojhilat bin, Rojava bin, Başûr bin. Bakur bin gelek hene. Gelek gelek hene. Neşateke baş jî gelekî dikin. Karî dikin Kurd li wir? Xwedê ticaret e, business e, businessekî ê business dike ê ku normal di cîna de kar dikin. Lê exlebê wa jî Kurdê me baş in yanî businessê mezin dikin li wê derê. Baş e mesela me behsa konsertê kir, madem te behsa Dubey kir dixwazim bizanibim. Li wir îqame îqamê çawa distî? Yani çi îqame çi reng îqame heye li Dubey? Bi Xwedê berê îqamet li Dubey gelekî zor bûn lê ana vebûye ji bo her kesî yanî û xaseten ji bo kesê esaskar yanî îqamata didin berê îqame sê sal didan pênc sal didan piştre kirin sê sal kirin du sal niha vebûye gelektir ana didine her kesî kesê ticaretê bike xanî ji xwe re bikire Biznesekî bike, ticaretekî bikire, îqamek jê dibin îqama gold yanî ya dehebî. Didin ser deh sala didin xelkê yanî. Hemwelatî cinsî nadin wan? Na, cinsî ze zor e. Baş e. Gotina dawiyê ji bo konserta Şivan Perwer tu bibêjî? Em dawet dikin ji bo her kesî ku dengê me dike di qenata Spas gelekî ji bo te, ji bo qenata Rûdaw, ji bo her kes em dawet dikin roja înê saet pênc Stad wê vekirî bê û hemû tişt hazir e û em li ya we ne ku hûn werin em wextekî gelekî xweş bi hev re bixwedin. Gelekî spas û li ser xêre be û hêvî dikim konsert baş derbas be. Ehmed Kurdî karsasê Kurd û xwediyê vê konserta Şivan Perwer mîvanê me bûy. Mala te ava. Gelek spas. Sax bê. Spas ji bo we jî temaşevanên hêja mala we ava we temaşe kir heta sibe saet heft bimînin xweşî de xatirê we.